بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين سيد المرسلين وإمام المتقين وإمام الموحدين وإمام المجاهدين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî ji alemê re bûyî rehmet, rahmete lîl alemîn, pêxemberê dawiyê, xatemen nebiyîn, hem pêxemberê me însana, hem pêxemberê cinna, resûle seqaleyn, pêxemberê ji ummetê re bûyî rehmet, pêxemberê ji erd û ezmana re bûyî rehmet, Pêxemberê li pêş ummetê dikê bisekiney, ummeta xwe bi xwe re biwê cennetê, Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam re. Selama Xweda Ezze we Celle li ser we misilmanê qedr giran re bî înşellah. Vê şeva beraatê we kêfê min xweş kir, înşellah we kêfê Rebbê alemê xweş kiriye. We mala xwe terikan, we gundê xwe terikan, ji gundê Qelxanê, ji gundê Şêxlerê, ji gundê Derdora, win rawûn semede rizay Rebbê Alemê, vê şevê hatine gundê Gonigê, bûne mîvanê Rebbê Alemê, mîvanê mala Rebbê Alemê, Xuda Ezze we Celle înşella we bi cenneta xwe kêfxweş bike, Got çito kêfê min xweş bîye se, înşella kêfê Rebbê alemê jî xweş bîye, înşella em e kêfê Xwedayê xwe xweş bikine. Rebbê alemê Ezze we Celle kêfê me hem li ser rûyê dinyê hem li bin rûyê dinyê xweş bike. Wingî bi xêr hatin, ser seran û serçava hatin, şeva we yê beraatê mibarek bê. Gelê misilmana! Qendîl di Îslamê de şûnê xwe yê hinekî din e zêde xweş e. Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem qale vê qendîlê a em niha ketinê kiriye. Yanî mesele binêrin qendîla Mî'racê hey, qendîla Regaîbê hey, di derheqê wa qendîla de di nav alimê me de îxtilaf heye. Hinek alim dibêjin ecew Mî'rac qendîl e ne qendîl e. Hinek alim dibêjin ecebe Regaîb qendîl e ya ne qendîl e. Ama alimê her çar mezheba alimê Îslamê giya îtîfaq kiriye ku di Leyletul Qedrê de şüphe tune, di şevê Beraatê de yanî nisfû Şe'ban yanî ortê mihê Şe'bên yanî hî şev de îxtilaf tune, alima giya bi hev re îtîfaq kiriye. Yanî bi îtifaqê alima hîşev şeva beraatê ye. Xuda Ezze we Celle beraata me giya bike cennet. Gelê misilmana wextê ku va şeva dikê têkevê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem qale vê şevê em aniha têdayî dikê, yanî qale vê şevê mibarek dikê. Va mihê em têdayî miha Şe'bên e. Berî miha Şe'bên miha Recebê û Receb xelas bû, Xweda Ezze we Celle em gehîştandine miha Şe'banê. Şe'ban xelas bû dûyî Şe'banê miha Remezanê ye. Em aniha di nava miha Şe'banê de ne, em aniha vê gavê jî di ortê miha nîvê miha Şe'banê de ne. Yanî hîşev çardeyî Şe'bên e, siweda panzdeyî Şe'bên e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem ku qale vê şevê dike, dibêje ku hedîseke xwe de, Wextê ku ro darê ava, Rebbê alemê bi teve rehmê xwe tê li ser rûyê dinyê. Ku ro darê ava, Rebbê alemê bi rehmê xwe tê ser rûyê dinê. Heya ku ro hil tê. Ku ro darê ava Rebbê alemê tê ser rûyê dinê, heya roj hilat, heya ro hil tê, Xweda Ezze we Celle bi teve rehm û kerema xwe li ser rûyê dinyê ye. Resûlê Ekrem dibêje ku Xweda Ezze we Celle di vê şevê mibarek de qasî hiriyê miyê Benî Kelb, qasî hiriyê miyê qebîla Benî Kelb Însana ji arê cehennemê azad dike, yanî beraatê însana dideke. Li bajarê Mekkê qebîlekey miyê xwe pir in, pêxemberê me jî semedê ku qîmetê vê roja mibarek, qîmetê vê şevê mibarek bidê nazarê misilmana, ji bo wê jî gotiye ku qasî pirçê miyê Benî Kelb. Însan ji cehennemê azad dibin. Dewam dike, Xweda Ezze ve Celle bi teve rehmê xwe vê şevê tê dinyê heya ku roj tê hilat, heya rohilat. Paşê Xweda Ezze ve Celle însana af dike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku Xweda Ezze ve Celle di vê şevê de ew kesê destê xwe li ber Rebbê xwe vekirinî wana giya af dike, bes ew ê ji Xwedê re hevalê çêkirinî, ew ê ji Rebbî xwe re şîrk ketinî, yanî ji hevalî ji Xweda Ezze ve Celle re ortax çêkirine, yanî muşrîka Xweda Ezze ve Celle af nake. Muşrîk çi ye? Yanî tu dibêjî Xwedê, erê, eynî Xwedê hey, ama guvayî dijî ti nebêze îşî min nameşê. Erê, rizqî min Rebbê alemê didê, ama ku ez ne memûrê dewletê wim ez ê birçîna re bimirim. Erê, rizqî min Rebbî alemê didê, ama ku xwedî fabrîqê ez lê dişixulîmî, ku min ji îş çekêse, ez ê birçîna re bimirim. Yanî tu ji Xwedê re hevala çêdikî, yanî tu dewlet î, yanî xwedî fewriqê, yanî î nên didê te, yanî pîrekê te, yanî zarî te, tu tînî rêzê Rebbê alemê, ku tu destê xwe li ber Xwedê vedikî, tu ji Xwedê jî dixwazî, ama ku çito tu ji Xwedê dixwazî, eynî nolê wê xwastinê ku te ji Xwedê xwastî, tu ji însana jî dixwazî, tu ji benî Adema jî dixwazî, îşte va şîrk e gelê misilmana. Xweda Ezze ve Celle wan kesa af nake di vê şevê de. Resûlê Ekrem dewam dike, Û ew kesê li qarşî însana, li qarşî birayê xwe yê misilman kîn û nefret, xezab û xeddarî kirî hindirî xwe, wana jî Xweda Ezze ve Celle af nake. Yanî bifikirin, li gundekî misilmanek hey, misilmanê wî gundî gî ji dest wî misilmanî îllallah dikin. Li wî gundî ya şemîş tu wê Te'mê nadê cîranê xwe, te'mê nadê gundiyê xwe, yanî tim însanekî kîndar e, însanekî nefretkar e, tim xezeb kiriye hindirê xwe. Erê misilman e, darê camiyê li pişt Xoce Efendi nimê dike, ama kes qasî wî kînê nake hindirê xwe. Yanî ku qerxeşe ji kîjan gundî derdikeve, ku li gund qerxeşek çêdibêse, ew şexsa di nav wê qerxeşê de ye. Yanî li qarşiyê birayê xwe yê misilmanî xayîn e. Yanî kîn, nefret li qarşiyê misilmana kiriye hindirî xwe, ew kesî li ortelixê hev dixey, ew kesî misilmana berre hevdi didey, ew kesê fîtne û hasidû û fesadî kirinî hindirî xwe, nefret li qarşiyê misilmana kirinî dilê xwe, Xweda Ezze we Celle vê şevê wan jî af nake, afkirin ji wan re tune. Resûlê Ekrem dewam dike. Vê şevê Xweda Ezze we Celle ku bi rehmetê xwe tê ser rûyê erdê wanî dibêje, dibê ku kesî tobe dikî tune, kesî afê dixwazî tune, ez wan af bikim, kesî ji min riziq dixwazî tune, ez riziq bidime wan. Ê bela û musîbet hatinî sêri, ma naxwazin ew bela û musîbetana li ser serê wan rawin. Bila destê xwe li ber min vekin, ya Rabbî vî belayî, vî musîbetî li ser serê min rake bira bêjin, ez wa bela û musîbetana li ser serê wan rakim. Yanî hî şev şeva rehmê ye, hî şev şeva tobê ye, hî şev şeva afkirinê ye, hî şev şeva xwestinê ye. Vê şevê em dikê ji Rebbê alemê bixwazin, em dikê destê xwe li ber Xuda Ezze we Celle vekin, Rebbê alemê dikê mirazê dilê me hasil bikê. Hî şev şeva beraatê ye. Xuda Ezze we Celle duayê ku em dikê di vê şevê de bikin, îbadetê ku em dikê di vê şevê de bikin, ji me giya qebûl bike înşellah. Ji bo rizayê Rebbê alemê em hatin li vê camiya mibarek kom bûn, me îş karê xwe terikan, em bes semede rizayê îlahî li vê derê kom bûn. Xweda Ezze we Celle semede xatirê vê şevê me û mirê me giya af û mexfîret bike înşellah. Ji we re du ayetê Quranê bixwînim, li ser wa her du ayetê Quranê înşellah du kelîma ji vê nefsê xwe ya asî û gunehkar re bikim, paşê du kelîma emanete nefsê we kim. Sûreyê Saf ayeta deha û ayeta yanzda de Xweda Ezze we Celle wanî dibêje ji me misilmana re, Est'ûzû bîllah, Ya eyyuhellezîne amenû, Hel edullukum ala ticaretin tuncîkum min azabin elîm, Ey ew kesê îman bi min kirinî, ey ew kesê îman bi Rebbê alemê kirinî. Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elîm, Semedê ku win ji arî cehennemê werne parastin, semedê ku win xwe ji wî ezabî mezin biparêzînin, bi Xuda Ezze we Celle re ticaretê bikin, ticaretê xwe bi Rebbê alemê re bikin, semedê ku win serkevin, semedê ku win ji arî cehennemê, semedê ku win ji wî ezabî şedîd, ji wî ezabî elîm xelas biwin. Xuda Ezze ve Celle qale tîcaretê dikiye, yanî Rebbê alemê ji me re dibêje, Ey qulê min, ey misilman, tîcaretê xwe bi min re bike, semedê ku tu ji arê cehennemê emîn biwî, ticaretê bi min re bike. Car cara hinek însan dibêjin, Ma haşa me bi Xwedê re ticaret tê kirin, ticaretê tewre karli, ticaretê tewre şebaw, Ticaretê bi Xwedê re hatiye kirine. Misilmanî baqil ew kesay ticaretê xwe bi Rebbê alemê re dike. Çunkî Xweda Ezze ve Celle ticarekî wiqasî mezin e ku kes nora wî comerd tune. Tu dikê di riyê Xwedê de yekê bidî, Xweda Ezze ve Celle dikê li qarşiyê wê yekê hezarî bidê te. Yanî Rebbê alemê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê îman bi min kirinî, hel edullukum ala ticaretîn tuncîkum min azabîn elîm, Semedê ku hûn ji arî cehennemê xelas bûn ticaretê xwe bi min re bikin. Dewam dike ayetî celîle, Tu'minûne bîllahî we resûlihî, qale wê ticaretê dikiye, îman bikin bi Xwedê û bi pêxemberê Xwedê, bi Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem û Rebbê alemê îman bikin. We tucahidûne fî sebîlîllah û di riyê Xweda Ezze we Celle de cîhadê bikin. Xweda Ezze we Celle riyê tîcaretê rewere me dike, riyê tîcaretê nîşa me dide. Tu'minûne bîllahî we resûlihî Wanê ewil berî her tiştî îmanê bi Rebbê alemê bikin, yanî di heyatê we de ê wehdaniyet hebe. Were yekitiyê Rebbê alemê qebûl bikin. Wine zanibin ku Xuda Ezze we Celle yekî tenê ye, bê heval e, bê şirîk e, îmanê xwe tê bi Xwedê bikî. Piştê ku te îman bi Rebbê alemê kir, we Resûlihî, ew pêxemberê ji erd û ezmana re bûyî rehmet, Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî we sellem re tê îman bikî, pêxemberlixî wî, Resûlî wî tê qebûl bikî. We tucahidûne û cîhadê bike, fî sebîlîllah, di riyê Rebbê alemê de tîye cîhadê bikî. We tucahidûne fî sebîlîllah, di riyê Xwedê de tîcaretê bikin, di riyê Xwedê de cîhadê bikin. Pekî ya Rebbî, di riyê te de em bi çi şeklî cîhadê bikin? Cîhad bi çi şeklî tê kirin? Rebbê alemê ji we giya razî be înşellah. Win ji mala xwe rabûn, semede vê şeva mibarek win hatine vê camiyê, Xweda Ezze we Celle şerefa we bilind bike, hem li ser rûyê erdê hem li bin rûyê erdê. Hatinê we li vê derê cîhad e, misilman. Tu ji gundê xwe rabûyî, tu li ereba xwe siyar bûyî, tekerê erebê te zivirî, heya vê derê tu hatî, vê şevê te di riya Xwedê de cîhad kir, yanî cîhad di riyê Rebbê alemê de westandin e. Tu di riyê Xwedê de westiyay, got te çi karî xwe semede Xwedê kiriye se? Got çi îşî te semede Xwedê ye se, navî wî îşî te cîhad e. Ji bo wî rizayê Rebbê alemê tu ji mala xwe re wî hatî vê derê, tu guhdariya vê suhbetê dikiye. Semede rizayê Rebbê alemê tu hatî vî cam vê camiyê. Tu semede Melle Salih natî, tu semede gundê Gonigê natî, tu bes semede Rebbê alemê hatî, îşte ew hatinê te semede te cîhad e. Yanî cîhad di riyê Xwedê de westandin e. Yanî cîhad di riyê Xwedê de meşandin e. Rebbê alemê me giya di riyê xwe de biwestînê, me giya di riyê xwe de meşandin bidê. Ama Xuda Ezze ve Celle ji me re qale cîhadê tewre mezin dike. Rast e li vê derê semede Xwedê em kom bûn hatine arekê vacî cîhad e, ama di ayetê de Xuda Ezze ve Celle qale şeklekî cîhadê din dike. Ewa çi ye ya Rabbî? Dewam dike ayetî celîle, Ve tucahidune fî sebîlîllah, di rî Xwedê de, di rî Allahu Teala de cîhadê bikin, bi emwalîkum, bi malî xwe cîhadê bikin. Xweda Ezze ve Celle mal daye te ey misilman, bi malî xwe di rîyê Xwedê de cîhadê bike. Yanî Xweda Ezze we Celle milk dayê te yê, sermaye dayê te yê, erd dayê te yê, pere dayê te yê, zêr û zîv dane te yê, tu li ser rûyê dinyê zengînek î, hebûna te hey, tîye bi hebûnê xwe xizmete rûyê Rebbê Alemê kî. Hebûnê xwe tîye xizmete dînê Îslamê kî. Hebûnê xwe tîye di rûyê Xwedê de xerc kî, cîhada tewre mezin bi malî xwe cîhad e. Yanî misilman tîye bi malî xwe di rûyê Xwedê de cîhadê bikî. Sehabiyek nibîye misilman e. Ji derveyî bajarê Mekkê ye, tê bajarê Medînê ba Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem. Dibê ku ya Resûlallah ez nibûme misilman, ez hatime ba te bîadê ji te re bikim. Ez hatim soz bidime te ya Resûlallah. Ez çi sozî bidime te, ka tu ji min re bêje. Destê Pêxemberê Xwedê digirê, Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî we sellem jê re dibêje ku, Tîye îman bikî ji xêncey Xwedê Xwedanê qudret û quwetê tune. Xweda Ezze we Celle Wahîdul Qehhar e, Rebbê alemê yekî tenê ye. Tîye wehdanîyetê Rebbê alemê qebûl bikîye. Yanî berê wehdanîyet, yanî berê yekîtîyê Rebbê alemê, paşê mucadele, paşê cîhad, berê wehdanîyet e. Misilman Berê tîye yekbûnê Rebbê alemê qebûl bikî, paşê di riyê Xwedê de tîye malî xwe xerc bikîye. Resûlê Ekrem jê re dibêjê, yanî, La îlahe îllallah, tîye bêjî ku Rebbê alemê yekî tenê ye û Muhemmedûr Resûlullah, Muhemmed pêxemberê Rebbê alemê ye. Gote va go şûn va, tîye vê carê pênc wextan nimê bikîye. Te pênc wext nimiyê xwe kirin şûn va, di mehê Remezanê de tîye mehekê rojiyê bigirîye. Te rojiyê xwe girt şûn va, tîye zekatê xwe bidî. Te zekatê xwe jî da, tîye di riyê Xwedê de hec bikî. Te heca xwe jî kir, tîye di riyê Xwedê de cîhadê bikî. Heger tu vana bikî se, tîye bîat bikîye bi min. Ew sehabîya. Dibêje ku ya Resûlallah ez dikê bi çi şeklî cîhadê bikime, ez dikê çito zekatê bidime, deh deveyê min e tenê hene, bi wa devana jî em gêçimê xwe dikin. Ya Resûlallah zikat hinekî zor e, ya Resûlallah cîhad hinekî zor e, ez dikê çito zikatê bidim, ez dikê çito di riyê Xwedê de cîhadê bikim. Va zor e ya Resûlallah. Pêxemberê Xwedê paşê destî xwe wanî dike, dibêje ku ew kesê zikata xwe tuneyî, ew kesê cîhad di nav desta de tuneyî, ewana dikê bi çi şeklî herine cennetê ye? Ewana dikê çito têkevine cennetê ye? Bifikirin misilmaneke zekata xwe tune, cîhada xwe tune. Yanî Xweda Ezze we Celle lê hatiye keremê ye. Wiqasa mal û milk dayê kê ye? Lê hatiye keremê ye, seddonima erd dayê kê ye? Xweda Ezze we Celle pere danê kê ye, milkiyet dayê kê ye? Ew misilmana zekatê xwe di riya Xwedê de nadê. Ew misilmanê zekatê nedin, qapiyê cennetê ê zor li rûyê wan werê vekirine. Resûlê Ekrem dibêjê. Zekat di nav desa de tune, cîhad di nav desa de tune, ew misilmana çito dikê herê cennetê ye. Hîro sixintiya me yê tewre mezin vayê. Hîro li memleketê misilmana binêrin, hîro li nav erdê misilmana binêrin. Misilmanekî di nav kêfê de ye, cîraneke misilman e di nav kêfê de ye, di nav zewq û sefayê de ye, cîranê din birçî ye. Resûlê Ekrem di hedîsê xwe de dibêje, Got, Musulman birayî te, cîranî te yî birçî wê, tu jî têr rakevîse, îmanê te ne îmaneke kamil e. Ew musulmanê cîranê xwe yê birçî, xwe jî zikê xwe têr kirinî, îmanê wan ne îmaneke kamil e. Yanî şertê îmanê tu ye rehmê li birayî xwe yî musulman bikî. Yanî Xweda Ezze we Celle got va milka dayê te se, Xwedanê vî milkî ne tî. Tu emanetçî, tu bekçiyê vî milkî, sire sira te yê. Heger tu ne layîq bî, Xweda Ezze we Celle yê vî milkî ji te bistînê. Rebbê alemê viqasa milk da te, misilman tu mecbûr î zekatê vî milkî bidî. Tu îro çar tona, pênc tona fistiqa radikiye, tu mecbûr î zekatê wa fistiqana bidî. Erdê te heye, cehê te heye, genimê te heye, Perê te hene, zêrê te hene, zîvê te hene. Ku çiqasa milkî te heye se, tu mecbûr î zekatê wî sermayeyî xwe bidî, zekat di navê destê te de tune bin se, qapiyê cennetê li rûyê te nê vekirin. Semede wê jî Rebbê alemê gotiye, Wecahidû fî sebîlîllah bi emwalîkum, Di rûyê min de cîhadê bikin, bi malî xwe cîhadê bikin. Ez ji we re mîsalekê bidim, Maldayîn zor e, ancax mêr kurê mêra malê xwe di riyê Xwedê de didin. Ew kesê bi heqî le Rebbê alemê îman kirinî, ewana kanin di riyê Xwedê de xerc bikin. Maldayîn ne qolay e, her kes nikanê malê xwe di riyê Xwedê de xerc bike. Bifikirin li gundekî camiyek tê avakirin, li gundekî xizmetek tê kirin, ji wî gundê ancax 5 însan, 10 însan destê xwe dikine binî kêvir. Li wî gundî zengîn hene, ew zengînana nikanin destê xwe bin kêvir kin. Ew kesê îman bi Rebbê alemê kirinî, ew kesê ticaretê xwe bi Xwedê re dikinî, ew kesê bi aqil, ewana kanin destê xwe bin kêvir kin. Hezretî Osman, Xwedê jê razî bê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Medînê ye. Sehabiya dikê bişînê herbê ye. Navê herbê Herba Tebûqê ye. 3000 sehabî li dor Resûlê Ekrem kom bûne, dikê herin bi erebê xirîstiyan re herbê bikine. Misilmane feqîr in. Yanî kincê misilmanayê li xak in tune ne, şûrê misilmanayê herbê tune ne, aletê xwe yê herbê tune ne. Misilmane feqîr in, Resûlê Ekrem li Mescîdî Nebewîyê misilman gî kom kirine, li wê derê ji wan re xutbekê dixwînê. Dengî xwe bilind dike Pêxemberê Xwedê. Kî ê li hemberê cennetê yaridime vê ordiyê Îslamê kê? Li hemberê cennetê, li qarşilixê cennetê kî ê yardime ordiyê Îslamê kê ye? Misilman yardime ordiyê Îslamê dikin, di nav wê cemaetê de şexsek heye, navê xwe Hezretî Osman e, Osman-i Zînnûreyn yanî xwediyê du nûra yanî zavê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem. Di navê cemaetê de destê xwe bilind nake, nabêje ya Resûlallah ez ê yardime ordiyê kim na. Hezretî Osman di navê misilmanê bajarê Medînê de misilmanekî zengîn e. Zengînlixi çiqasî rind e hûn ji vê derê fehm bikin. Hinek dibêjin ku feqîrîye rind e, feqîrî qedera misilmana ye, misilman e feqîr bê, feqîrî ji zengînê xêrtir e. Heger feqîrî ji zengînê xêrtir biya, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nedigoyê li qarşiyê cennetê kî yardime vê ordiyê kê. Wellehî zengîni ku di riyê Xwedê de bêse hezar carî ji feqîriyê xêrtir e. Îro viqasa xûn li nav erdê misilmana tê rijandine ji sebebê van sebebek jî feqîrî ye. Heger hebûn hewiyase misilmane hîn şebaw di riyê Rebbê alemê de bimeşiyana. Win hîro li ser vî gundî me, li ser memleketî me bifikirin. Em zarok bûn, em bi çi mezin bûn? Bav û diyê me şîret me dikirin. Kurê min aman bixwîne, qîza min bixwîne, kurê min bişuxile, xwediyê sinetekî be. Heger ku hebûna te tune wêse dostê te tune ne. Heger hebûna te tune wêse tu yê rezîl biwî. Heger hebûna te tune wêse îşekî te, karekî te tune bêse. Kes di vî zemanî de qîza nadê te, yanî tu nikanî bizewicînî, tu nikanî bizewicî. Bav û diya zariyê xwe bi riziq tirsandin, yanî bav û diya soniya zariyê xwe bi destê xwe xeraw kirin, herimandin. Oysa kî heger hebûneke şebaw li vî memleketî hebiya, yanî nola welatê Ewropê, heger Yanî me jî pêşiyê xwe bidiya, heger em ji rizqê xwe netirsiyana, welatî me welatekî pirî zengîn biya, yanî ekonomîk açidan heger durumê vî welatî û welatê misilmana rind biyase, misilman ji gelecegê xwe neditirsiya. Misilmana sirf semedê zewacê ewladê xwe, hecê xwe ertelemîş nedikir. Misilmana zekata xwe nedikire bin destê xwe. Bifikirin, ma îro ne rastek e? Tu ji misilmanekî pirsikî, filan kes yaşî te biye çel e, yaşî te biye pêncey, yaşî te biye şêst e. Tu dikî kîja herî hece? Hec ferzeke Rebbê alemê ye. Gerek tu herî wezîfê hecê ûnî şûnê. Dibêjê ku hîn di hindir malê min de bêkar hene, hîn zarokê min e nezewicî hene, heya ez wan nezewicînim ez dikê çito herime hece? Ê ku em viqasî barî zewacê giran bikin, em ji gelecegê zarokê xwe bitirsin, ji rizqî zariyê xwe bitirsin, barî zewacê li ser hev di giran bikin, wellehî em nikanin herine hec, wellehî em nikanin zikatê bidin. Wî hesabî jî Rebbê alemê ê ji me pirs kiye. Semeda wê gelê misilmana zengîni ji feqîriyê xweştir e. Zengîni heger di riyê Xwedê de bêse, wellehî zengîni hezar qatî ji feqîriyê xweştir e. Yanî Hezretî Suleyman eleyhîsselam zengînê dinyê bû, sultanê dinyê bû, ma haşa semeda wî kêmayiyek bû, ma xerabî bû, na, zengîniye rind e. Ew kesê ji we re dibêjin ku feqîriye rind e di halî xwe de şikur bikin, feqîriyê de şikur bikin, feqîr bin, qapiyê cennetê li rûyê feqîra tê vekirin, win heyatê wan binêrin. Heger ewana jî ye feqîr in se, temam wine bêjin ezîzê min, demek tî feqîrî ku tu şîretê feqîriyê li min dikî. Ama ew kesê ji me re dibêjin ku feqîriye xera, feqîriye rind e, heyatê wan de feqîrî tune. Hezretî Osman. Xwedê jê razî bê, di nav bajarê Medînê de zengînekî mezin e, zavê pêxemberê Xwedê ye, mizgîna cennetê ji devê pêxemberê me istandiye. Resûlê Ekrem dibêje ku li qarşiyê cennetê ê kî yardime urdiyê kê, yanî hûn e kî çi bidine? Sehabiyek dibêje ya Resûlallah ez ê viqasî bidim, yekî di dibêje ez ê viqasî bidim. Hezretî Osman ji camiyê derdikeve darê mala xwe, Saetekê di diya şûn ve tê ba pêxemberê xwe, dibêje ku ya Resûlallah nîvî ordiyê hebûnê wan li ser min. Ya Rabbî kincê nîvî ordiyê, şûrê nîvî ordiyê yanî ku çiqasa gîderê nîvî ordiyê heyse gîl min ya Resûlallah. Yanî ordi su hezar e, Hezretî Osman 15 hezarî li xwe digirê. Semede wê jî ji wê ordiyê re dibêjin ku Ceyşul Osman yanî ordiya Osmên. Osmên malê xwe di riya Xwedê de xerc kir. Osmên fî sebîlîllah bî emwalîkum di riya Xwedê de bi malê xwe cîhad kir. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wefat kiriye. Dewr dewra Hezretî Umer e. Umer biye xelîfê misilmanay. Li bajarê Medînê wê salê qitliğiyeke mezin hey. Misilman birçî bûna ra nikanin rakevine. Li bajarê Medînê qitliğeke mezin çêbiye. Yanî xela hatiye bajarê Medînê ye. Hezretî Osman zengînekî mezin e. Hezretî Osman 700 deve semede ticaretê şandine bajarê Şamê ye. 700 devey Hezretî Osman ser piştê tiji genim dikê werê bajarê Medînê ye. Ticarê bajarê Medînê bihîstine, devê Osmên ji bajarê Şamê rê ketine têne Medînê ye. Têne ba Osmên, dibêjin ku Osman, 700 deveyî te ji bajarê Medînê tê ye. Were em a niha alvê gavê Em 10% kar bidine te ku devê te hatin tu wana giya dewre meke. 10% em kar bidine te. Hezretî Osman dibêje ku min ticaretê xwe bi yekî dira kiriye. Wî ji 10% zêdetir dayê min e. Tu car bela diwin, çend saeta şûnva dîsa têne ba Hezretî Osman, dibêjin ku ya Osman em 20% bidine te ku devê te hatin gehîştine bajarê Medînê tu devê xwe dewre meke. Em 20% kar bidine te. Hezretî Osman diwê ji we zêdetir yekî din hey, ji we zêdetir dayê. Ew ticarana dikine 30%, 40%, 50%, 60%. Hezretî Osman ku diwê yekî di ji we zêdetir dayê, ticar dibêjin ku di hindirî xwe de Osman semede fiyatê vî malî zêde bikê, haşa derewa ji me re dikê. Sirf semedê ku fiyatê mêl zêde bikê. Çunki li vê derê em 15-20 ticarê zengîn hene. Xênceyî me li bajarê Medînê kesekî 700 deveyî bi hev re 70%, 80% kar bikirî tune. Viqa sermayeyî tu şexsa tune. Osman semedê ku fiyatê vî malî zêde bikê, Osman ji me re ê rast nabêjê. Têne ba Hezretî Umer xelîfê misilmana, dibêjin ku ya xelîfê misilmana hal û mesela me û Osmên vay. Hezretî Umer hevalê xwe Osman nas dike, dibêje ku bane Osmên kin, bira Osman were cem min. Osman tê cem Hezretî Umer, Osman dibêje tu çira wanî dikiye, ticar têne şikatê te gazincê te li ba min dikine. Ez zanim ya Osman, serî te herê jî haşa tu derawa nakî, di vî îşî de îşekî din heye, hele tu ji min re wî îşî bêje, rastiyê vî îşî çi ye? Hezretî Osman dibêje ku ya xelîfê misilmana, ya emîr el mu'mînîn, rast e 700 devey min ji bajarê Şamê ser piştê tu ji genime rê ketiye têye bajarê Medînê, min tîcaretê xwe. bi Rebbî xwe re kiriye. Min bi Xweda Ezze we Celle re tîcaret kiriye. Ma Rebbê Alemê di ayetê Quranê de nabêjê, Ew kesê yekê di riya min de bidin, ez hefsidî didime wan. Got niha devê min hatin gehîştine bajarê Medînê, a tu xelîfê misilmanay, dest bide ser, li feqîra bela bike. Ez wî hefsid deveyî di riyê Xwedê de tesedduq dikim, ez tîcaretê xwe bi Rebbî xwe re dikim. Ez vî hefsid deveyî hibayî riyê Rebbê alemê dikim dibêje Hezretî Osman. Yanî cemaata ezîz, Xweda Ezze we Celle dibêje cîhadê bikin, cîhadê bi malî xwe bikin, malî xwe di riya Rebbî xwe de xerc bikin. Ama ez hîro li ser vê nefsê xwe bêjim, ez hinekî jî nefsê we tevêkim bêjim, heger gondikê bişkêne se qusûrê min menêrin, ama hîro binêrin, usûleke me misilmana hey, mesele tu rê dimeşî, yekî parsekçi dibêje ku rizayî Xwedê kanî sedeqekê bide min, em gî vê gotinê nakin, Perey hûr li ba min tune ne. Heger perê min e hûr hewin ez ê sedeqekê bidime te. Yanî perey hûr li ba min tune. Yanî va çi edet e? Ma perey hûr tenê sedeqe tê dayîn. Ma pênc kaxed, deh kaxed, 20 kaxed ma sedeqe nêne dayîn. Yanî hûn ji vê derê fehm bikin em misilmanê vî zemanî bi malî xwe di riyê Xwedê de nikanin cîhad bikine. Îro li memleketê misilmana zekat hate rakirin. Oysa kî heger ku me misilmana zekatê xwe bi heqî le bi rastî me bida, belayê sosyalîzmê li serî me nedibû bela. Sosyalîzm nedikete nava miletê me, hinek miletê me hineke cahîl umûdiyê xwe ji navê destê sosyalîsta nedigeriyan. Îro dermanê wan bîye sosyalîzm e. Oysa kî îslam li ser her îzimê ye. Îslam li ser her qanûnê beşerî ye. Îslam ji her sîstemê xweştir e. Çunkû ê Îslam çêkirî Rebbê alemê ye. Ê Îslam çêkirî ji her kesî çêtir e. Xweda Ezze we Celle di ayetê de dibêje, Estaizu billah, Ela ya'lemu men xeleq. Min hûn çêkirin, ez we ji giya çêtir nas dikim. Ê me ji giya çêtir nas dikey, semede me kîtabek şandiye, şerîetek şandiye. Şerîetê Rebbê alemê ji her sozleşmê çêtir e, ji her qanûnê çêtir e, ji her sîstemê çêtir e, ji her îzimê çêtir e. Yanî şerîetê Rebbê alemê ji derê dî me re derman e. Cîhada tewre mezin bi mêlê cîhad e. Hîro em misilman nikanin malî xwe di riyê Xwedê de bidin. Yanî semedê ku tu malî xwe di riyê Xwedê de bidî ma tu dikê nolê Qarûn zengîn bîye. Hîro heger erebek li pêş qapî te hey, xaniyekî te hey tu serî xwe têkî, rizqî zarokê te jî temîn di wê ye se. Misilman heger Kêr hat li hêsê sekinî, tu jî ye malî xwe di riyê Xwedê de bidî û dayînê xwe jî çûk mewûne. Mewêje li filan derê îşte xêrek tê kirine, li filan derê camiyek tê ava kirine, li filan derê yek xêrê ji me taleb dike. Ma ez dikê sed kaxetî bidim, bi sed kaxetî min, ma dikê kîjan derdî wan derman biwe vê gotinê meke. Ê çûka mezin dikey, mezina jî biçûk dikey, Rebbê Alemê Ezze we Celle. Heger Xwedê bixwaze ew xeteke te bi dil da dayî, ew mîlyoneke te bi dilekî rehet dayî, Xweda Ezze we Celle ji te ra dikê mîlyar, sewabê wê zêde dikê, xêr û bereketê wê zêde dikê. Bî emwalîkum. Bi malî xwe di riyê Xwedê de cîhad bikin, we enfusîkum, bi canê xwe jî di riyê Xwedê de cîhad bikin. Rebbê Alemê Ezze we Celle va cana emanet da te. Tu ne xwediyê vî malî, tu ne xwediyê vî canî. Xwediyê vî malî, xwediyê vî canî Rebbê Alemê ye. Heger ciyê xwe hat, zemanê xwe hat, Tiye canî xwe jî di riyê Rebbê Alemê de xerc bikî, bi canî xwe tiye riyê Rebbê Alemê de cîhadê bikî. Îbnî Teymîye Xwedê jê razî bê ku qale misilmana dikê, di wê misilman ew kesayê ê bi xwiyê enî xwe xizmete dînê Rebbê Alemê kê. Yanî Îslam li ser sê dilopa tê avakirin. Ji wa dilopana yek xwiya eniyayê. Bi xwiyê enî xwe tiye xizmete Îslamê kî. Misilman gote xwiyê enî xwe xizmete Îslamê kir, tiye bi hêsirê çavê xwe xizmete dînê Îslamê kî, yanî hindirî te li ser halî misilmanay bişewitê, yanî vê şeva mibarek a ku na tu ji vê camiyê derketî çûyî mal, Tu dikê li serê secdê rûnî, li ber Rebbê Alemê destê xwe vekî, semede misilmana tu dikê dua bikîye. Ya Rabbî li herê çar aliyê dunê xûna misilmana tê rêjandine, hêsir dikê ji çavê te birjin, wa hêsirana tu dikê semede birayê xwe yê misilmane ketinî tengayiyê birjînî, îşte bi wê hêsirê înşellah dînê Îslamê dikê hîn bilind biwê, bi wê hêsirê çava tu dikê xizmete dînê Îslamê kîye. Heger ciyê xwe hat, zemanê xwe hat, kêr li hêsir sekinî se, misilman tu dikê bi canî xwe, bi xûnê xwe, bi dilopê xûnê xwe xizmete dînê Rebbê alemê kêyî. Yanî hîro va hersê damlana, va hersê dilopana di nav me misilmana de kêm bûne. Em pir kêm misilman semede Xwedê hêsira ji çavê xwe dibarînin. Xwedê hewînî ez li ser vê nefsê xwe bêjim. Xwedê ji kal û pîrê me razî wê, îmanê wan ji îmanê me zêdetir e. Bîlgiyê wan, ilmî wan ji ilmî me ne zêdetir e, ama îmanê wan e zêde yê, emelê wan e zêde yê. Wextê ku ayeteke Quranê tê xwendin, wextê ku navê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Li cem wan li ba wan tê gotin, çavê wan şil diwin. Hîro îxtiyarê me yê çavê xwe yê şil diwinî hene. Hîro misilmanê me yê di riyê Xwedê de diwesinî, xwiyê enî xwe di riyê Xwedê de rêj dikinî hene. Heger ne ewana biyana se, Xweda Ezze we Celle ma qapiyê rehmê li me vedikirin. Xweda Ezze we Celle wan zêde bike înşellah. Ewana jî kêm bûne, semedê ewana zêde bûin, înşellah em ê vê şevê dua bikin. A ku ciyê xwe hat zemanê xwe hat sekinî, misilman e netirsê, misilman e semede Îslamê bi canî xwe jî xizmete riya Rebbê alemê kê. Misilman e tirsonek nebê, misilman ciyê xwe hat zemanê xwe hat ê bi canî xwe Xizmete dînê Îslamê kê, xizmete dînê Rebbê alemê kê. Xweda Ezze we Celle wa her sê dilopana nasîbê me kê înşellah. Zalikum xeyrun lekum in kuntum te'lemûn Ayet dewam dike, Xweda Ezze we Celle ji me re qale xelasbûnê dike. Zalikum xeyrun lekum in kuntum te'lemûn Semedê ku ê zaninî, ê tewre xêrli vay, ê fehm dikinî, ê aqilî xwe dişixulînînî, semede wan ê tewre xêrli vay. Yanî Xweda Ezze we Celle ji me re emelê tewre xêrli, emelê tewre mibarek dibêje. Emelê tewre xêrli di riyê Xwedê de cîhad e, di riyê Xwedê de westandin e, di riyê Xwedê de maldayîn e, di riyê Xwedê de candayîn e. Ê tewre xêr li vay dibêje Xweda Ezze we Celle û di ayetê yanza de dewam dike, Yexfiru lekum zunubekum Heger win va emelana bikin se, win di riyê Xwedê de cîhad bikin se, Yexfiru lekum zunubekum Ez ê guneyê we af bikime. Xweda Ezze we Celle dibêje, Yanî ez ê beraatê bi we dime. Beraat ji vê derê tê ye. Beraat ji hedîsê pêxemberê Xwedê tê ye. Yanî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di navê ti hedîsê xwe de ji vê şevê re negotiye beraat. Navî vê şevê ne şeva beraatê ye. Hîro çarideyî meha Şe'bên e, siweda panzdeyî meha Şe'bên e. Pêxemberê Xwedê gotiye ku di panzdeyî mehê Şe'bên de Xweda Ezze we Celle bi rehmê xwe tê ser rûyê erdê, misilmana ji arê cehennemê azad dike, Gunê însana af û mexfîret dike. Semede wê jî alimê me ji vê şevê re gotine ku şeva afbûnê, şeva xelasbûnê, şeva beraatê. Yanî Xwedê ji alima razî wê, alima navî vê şevê kiriye şeva beraatê ye, şeva xelasbûnê ye. Xweda Ezze we Celle di ayetê Quranê de ji me re qale xelasbûnê dike. Yexfirû lekum zunûbekum, Heger win vana bikin se gunê wey werne afkirin, heger win di riyê Xwedê de bi malî xwe bi canê xwe cîhadê bikin, Xwedê we af bike, Xwedê ye beratê we cennet kê ye. Yanî şertê beratê di riyê Xwedê de cîhad e. Ve yudxilkum cennatin tecrî mîn tehtiyel enhar û Xweda Ezze ve Celle we têkê cennetê ye, ew cennet e ku di bin erdê wê re avê kaniyê dimeşin, ê we di navê wê cennetê kê ye. Ve mesakîne tayyîbeten fî cennatin adn ê we li wê derê sekinandin bidê, we li maleke wiqasîye şeba û sekinandin bidê, ew mala di îçî cennetê Ednê de ye. Xuda Ezze we Celle cennetê Ednê nasîbê me kê. Zalike fewzul azîm, îşte ê tewre mezin, mukafat û ecrê tewre mezin vay, hediye û xelatê tewre mezin vay, ecra tewre mezin, fewza tewre mezin vayê dibêjê Xuda Ezze we Celle. Gelê misilmana min hinekî zêde şûr dirêj kir, win heqî xwe li me helal bikin, yanî hî şev şeva beraatê û semedê ku em vê şevê fehm bikin diye min çend kelîme berê ji vê nefsê xwe re gotin, paşê çend kelîme me emanete nefsê we kirin, yanî va şeva şeva beraatê ye, va şeva şeva xelasbûnê ye, Mixabin ji wan kesa re di vê şevê de nikanin beraatê xwe ji Rebbê xwe bistînin. Mixabin ji wan re, yaziq bê ji wan re. Xuda Ezze ve Celle beraata me giya bike cennet înşellah. Yanî misilmanên ezîz, Xuda Ezze ve Celle di va ayetana de ji me re got, Win dikê di riyê min de cîhadê bikin, di riyê min de biwestin. Yanî westê me re, şixulî me re bira di riyê Xwedê de bê. Car caran misilman dibêjin îşte yaw filan kes tu di vê riyê de pir diwestiye, tu xoce yî, tu mielim î, tu muderrîs î, tu di riyê Xwedê de pir diwestiye. Bira meri di riyê Xwedê de biwestê. Ma şeref ji wê şerefê mestir hey, vê şevê win rawûn hatin, win semede rizayê Xwedê hatin. Bira meri semede rizayê Xwedê ji malê xwe derkevê. Bira meri di riyê Xwedê de canî xwe teslîme Rebbê alemê bikê. Heger misilman di riyê Xwedê de rihî xwe teslîme Rebbê alemê bikê, înşellah dawiyê wî misilmanî cennet e, şev şeva beraatê ye. Înşellah em ê ji Xwedê re dua bikin, destê xwe li ber Rebbî xwe vekin dua bikin. Înşellah siweda jî ku em kaniwin em ê bi roji derbas bikin. Rojiyeke mibarek e. Xweda Ezze we Celle înşellah me bigeynê meha Remezanê, meha Remezanê bi rizqê me giya bikê. Wa axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.